Ser vê mijarê me vendariya mamoste Smaîl Reşîd endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriye kiriye li stûdyoyê mamoste Smaîl xêr hatî beriya hemû tiştekî. Dixwazim te berî ku em derbasî hûrgulîyan bin balaf armanckirina balafirên bê balafiran yên Tirkiye ji kadroyên PKK re çawa şirove dike çawa Tirkiye ew balafir dizanin kadro di filan siyarê de ne di filan malê de ne heta we armanc dike şirove te ji re çi ye? Spas ji te re kak û ji karmend û temaşevanê Gelek spas. Pişkê em hinkî em vegerin li dîroka menzûma PKK. Ev kar ne ji îro dibe û ew armanckirina di nav kesê sivîl de ji demek dirêj dibe ji Kurdistana Bakur dest pê kir. Di wê demê de bêtir karê xwe yê operasyonê ê leşkerî li hemberî Tirka dikir di nav gund û bajaroke ê Kurda de û me dî bê çawa wê çaxê gundê Kurda û deverê wan giş wêran bûn bi hezarê gunda giş hatin valakirin. Ev siyaset, ev kiryar, ev berdewam e. Îro mixabin di Kurdistana Sûriya bi tay bi rengekî pir fireh û û xurt ev siyaset berdewam dibe. Ev armanckirinê tên kirin ev jî pirsek mezin e yanî ev tê xuyakirin ku wek îxtîraqek xurtî heye di nav hêzê ê PYD'ê de YPK'ê bi QSD'ê bi ev wextê ev kesana tên armanckirin xwe nixasim kesê sivîl jî dibin qurban lê em dibînin bêtirê wê ev armanckirinê dibin kewadirê ê PKK û çê ê leşkerîn û ew jî di di xuya kirin yanî fe ev siyasat ev kiryarana bi rastî metirsîk xurtî dixi nav kesê Em ê bên ser îxtîraqê mamoste Smaîl yanî vê dirê îxtîraq ji alîkî ve muxtereqa heta ku kî zanyariya dê Tirkiye çi artêş bê çi hewalgiriya Tirkiye bê mîta Tirkiye bê heta ku serkirde yanî ku cihê armanc dike serkirdê PKK û endamê wê kadroyê armanc dike. Mixabin îro yanî em di dema îro em tê de ne û di qirnê 21ê de her tişt diyar e, her tişt xuya ye û wek ev karê wan ê ser sînorî dibe û ew nefeqê tên kolan û ev tiştan li hemberî yanî belkî 500 metre dûrî sînorê ê Tirka tune ye. û ev kesê wextê ge îro di hundirê van erebe trombêla de bin û tên istihdamkirin ew di filan qeyn ev delîlê inu PYD bi menzûma xwe bi qesedê ev muxtereqe di nav wan de ev mantiq wilo dibêje wê di nav wan de hebe ê van ehdasiyata didin û di gelek cîna de ev wek ehzabê evê ê yek alî wek dîroka PKK gelek cara tasfiyat jî dibin bi heqê kewadirê xwe kesê ê gi ji wan ne razî bin. Fe ev hala hanê ev îxtîraqa a gi dibe halak tebîî ji nav menzûma PKK bi xwe derdikeve. Baş. Mamoste ev weke te da xuyakirin ku sedem bi xwe ji nava PYD bi xwe ye. Ew bi xwe çi hevdu tasfiye dikin çi zanyariya din ji aliyê mîte ve muxtareqan ji aliyê Tirkiye ve. Ji ber çi tê yanî ragihandina ser bi PYD ve medyayên ser ve çi tên tometan arasteyî rikaberî xwe dike. Bo nimûne navê çar ragihandkarên ENKS Sêjoyê Arkê ne, Dara Ebdo Ehmed Sofî, Berzan Hisên, Sebrî Fexrî jî, herwiha Bawer Mela Ehmed jî li Yekîtî Mîdya ye. Yanî her çar peyamnêr ev hemû armanckirina ku Tirkiye çê dibe ew zanyare dine dest we, hatine tometan arasteyê we dikin ji ber çi? Dixwaze di vir de çi veşêrê PYD? PYD tam vê dekê dixwaze wek metirsîk bi xurtî têxe nav xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê. Dixwaze gi yek ew ragihandina hebe, ew ragihandina a alîgirê PYD be, siyasatê PYD ew têkçûnê PYD veşêre. Ev ragihandina ev ê gi navê wan hatine diyarkirin, ev ragihandinî xuyan e, karnî Kesî rojnbîr in, karekî sivîl dikin, heqîqetê ji miletê xwe re didin xuya kirin, tiştê ku li ser erdê çêdibe, çi siyasatê PYD'ê be, kiryarê wê be, çi ji aliyê rejîmê be, çi ji aliyê ew komê çekdarî ji aliyê Tirkiyê be, li Efrînê Girê Spî, Serêkaniyê, çi. Kêmaniyê di alî xedematî de hebe di deverê kurdî de ev ragihandin dengê miletê xwe yê ev di dil xuya kirin. Ew wextê ge bêtir berê xwe armanc dikin ev malperana û ev ragihandin ew bi rastî dixwazin vî dengî veşêrin. Îro bro ev dengê rastiyê ne ev malperana ku karekî bi xurtî dikin heqîqetê wek heye ji miletê xwe re din xuya kirin. Ew dixwazin van têkçûnê xwe yê ê siyasî û ê leşkerî dixwazin xelkê pê mijûl bikin û vayê ev hene. Mana her tişt diyar e. Gava ku îro ge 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 belafir evê bê belafir wextê ge van kesana armanc dike baş e. Teyb Efrîn, Serê Kanî, Girê Spî evana jî wek bêjin malpera û ragihandina a ARK û a Yekîtî Mîdya û evê din û van van kesana ev ehdasiyat û ev tiştana da wan. Tiştek li cem PYD heye, li cem mezûma pkk sîstemek wê heye, timî divê xelk mijûl bin bi şer, xelk mijûl bin bi kuştinê, xelk di bin metirsiyê de bin ji bo ev siyasatê wê berdewam bin, ev têkçûnê wê ê siyasî û ê eskerî û ev wek muameratê li ser miletê Kurd dibin, ser qediya Kurdî li heçar perçeyê Kurdistanê û bi taybetî ser Kurdistana Sûrî dixwazin veşêrin. Baş e mamoste li vê de yanî PYD her tiştek, her feşelek pê re çê bê, her tişteke dixwaze ser xwe perdepoş bike, enekese dike beramber û tometan arasteyî enekese dike. Yanî PYD di vir de bi arastekirina tometan bo enekesê endam û alîgirên wê, ragihandkarên wê karê we feşela xwe, kêmayiya xwe, ew îxtîraqa ku te behs kirî perdepoş kir pêşiya raya giştî? Di dema îro de tişt nema tê veşartin. PYD û mezlûma pkk çi xwesî bixwaze ev têkçûnê xwe tê xistê xeynî xwe diyar e ji raya giştî û ji xelkê me ji Rojavayê Kurdistanê û ji hemû xelkê re. Ew berê xwe di Encûmena Niştimanî Kurdî û alîgirê wê ew nas dike Encûmena Niştimanî Kurdî xwedî dîrokeke di xebata wê di Kurdistana Sûrî de xwedî projeyeke netewî ye. Îro ro cihê xwe girtî di nav civaka navdewletî de, di nav pirsgirêka a Sûrî de Encûmena Niştimanî Kurdî li her deverê hazir e. PYD ew nas dike îro ro di astengî pir mezin de yê. PYD û alîgirê wê û qesedê û çi menzûma a pkk be îro ro em dibînin ketî lîska a bazara de. Û ew wek bêje em bêjin xeleka a herî zeîf e ji ber ew ne xwedî biryar e, ne xwedî proje ye, ew îro bi roleke kar wek em bêjin bêjin dewrek wezîfî radibe û ev dewra wezîfî wê di demek nêzîk ne dûr wê wê bercewendiyê van van dewletana Wê bigê hevdu ev dewra wezîfî ji PYD'ê re ew ê xelas be lê mixabin te'dayî pir heta anaka giya xelkê me yê Kurdistana Sûrî. Baş e mamoste Îsmaîl vê dirê ez dixwazim amaje bi du tişta bikim. Yanî di dawîn du civînên welatên garantor li Sûriyê lûtka Tehranê ku navbera Rûsya, Êran û Tirkiye de hate encamdan. Herwiha beriya du roja jî lûtka Sûçî navbera Pûtîn û Erdogan de hate derxistin. Di her du lûtkan de tekezî ser wê çendê hatiye kirin ku rûbirûyê terorê bibin. Ya ku teror tê naskirin li Sûriyê pkk û baskên wê ne Rojavayê Kurdistanê. Amerîka asankarî daye gotiye Tirkiye em jî rûbirûyê terorê bin. Îran, Rûsya yanî heta ku zanyariya ji pev biguharin Yanî ev welatên zilhêz zanyariya bidine Tirkiye ji ku serkirdên PKK armanc bike hemû ser wê çend rê ketine û tekez kirine. Ene PYD ev hemû dane alîkî ene kese ew hemû bo xwe deselat û va hemû zanyarî û tişta dê. Ji ber çê PYD di vir de vê rastiyê pêşeraya xelkê nabêje ku va rêkeftin berê hatiye kirin ne ene kesê ne endam û alîgirên we ne ku va zanyariya dine Tirkiye. PYD û menzûma PKK ew bi xwe nas dike ge îro Di warekî gelekî xerab de yî, di qilz de yî, îro bazar li ser wê dibin. Civa wextê ge Rûs û Tirk li hevdû rûdinên, ew wextê ge ew qima a Tehran hersî dewlet li hevdû rûdin, em dibînin timî tekezî heye inu divê şerê terorê bibe. Şerê terorê jî wextê ge Tirk û Rûs li hevdû rûdinên dibe şerê terorê, Tirk pê qesd dike berê xwe di Qesedê û Rûs jî ew komê çekdar ê gel menatiqê Idlib wan e. Û Amerîka divê divê hala han de Yanî bi a dawî bercewendiyê wê bi van ev dewletê mezin in. Xwedî xwedî bercewendiyê wan bi hev re ye. Qesedê. Cizekî ji wê lîskehanê, cizekî ji wê lîskehanê edewat e. Edewat e nav destê wan de. Fe ew wextê gi berê xwe di Encumana Niştimanî Kurdî ew dibîne ê gi li ser xaka Kurdistana Sûrê ê gi projeyek wê netewî Kurdî heye û cê xwe girtî di civaka navdewletî de ew Encumana Niştimanî Kurdî ye. Ji ber vê wek jê tê xwestin divê vê projeyê a Kurdî a netewî bi îro gi bi enekesê divê divê têk bibe. Fe bi rastî ev armancê wek îro em dibînin ne bes li Kurdistana Sûrî li her perçê Kurdistanê din îro wextê ku berê xwe di herêma Kurdistana Iraqê wextê ku berê xwe ji xwe li Kurdistana Tirkiye û dibêje em dikarin bêjin qediya Kurdî gelekî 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 paşketiye. Fe ev dewreke wezîfî ji vê mezûma hare di qenaeta min de Ew ê nikaribe îrada a miletê Kurdê Sûrî çi bi Encûmena Niştimanî Kurdî, çi bi kesê xwedî bawerî, çi bi rewşenbîr, çi bi kesê ê akademî ê serbixwe ji ber ev xelkana dîrokeke yê ji 57 de heta anha li hemberî rejîma a Baas Kurdê Sûrî dûrî doza xwe neketine, serê xwe netewandine. Fe îro ro ev menzûma PKK ev ji dervî hidûd Mamoste Îsmaîl vê dirê yanî welatên zilhêz di vegerma wê pirsê. Welatên zilhêz yek dengin yek nerîn li ser rûbirûbûn û jinavbirina terorê DAIŞ e, Cebhat Nisra ye, PKK ye. Yanî li aliyê ku Rojavayê Kurdistanê ev rûbirûbûna he ku welatên zilhêz li ser rê kevtine wê çi bandorekê li jêrxaneya Rojavayê Kurdistanê wek hûn bêjin demografiya wê di hemû baran ve çi bandorê wê Rojavayê Kurdistanê bike? Berê ji xwe ev dewletana giş nas dikin û nas dikin îro bi rog komê êg li ser erdê ne û êg karê terorê dikin û ê ji dervî karê rewa dikin ev giş xuyan. Ev tiştê îro gi heye li ser erdê û kiryarê êg anha gi PYD dike bi rastî Teğyira a guhertina demografî baş çêbûye. Îro ro em karin bêjin belkî serê 50% ji miletê me li ji dervî sînorayê ev jî giş netîca siyasatê ê PYD ne. Ev bandorek xurtî dike lê tiştê îro wek diyar e û tiştê tê xwestin ji me jî bi rastî wek yanî ne timî Em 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 gazina bikin, em berê xwe bidin civaka navdewletî. Rast e civaka navdewletî divê ew beryarê ê ê beryarê xwe tenfîz bike, bi cî bîne wek dê do do pênc çar. Lê ji me jî tê xwestin wek Encûmena Niştimanî Kurdî û nexasim îro Kongrê Encûmenê nizîk û ev fişara îro gi PYD dike û ev gi kesê di nav kesê sivîla de û vê vê terora gi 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 bi cî tîne ew bi xwe fişareke li ser Kongrê Encûmena Niştimanî Kurdî ji ber ew nas dike anha amadekirin jêr dibe, hazirî jêr dibe. Li vê de jî tê xwestin em wek Encûmena Niştimanî Kurdî em li gor vê demê bin. Ev merhela ava tê pir bi rastî hesas e. Divê em karibin xelkê bikin şirîkê xwe kesê me yê êg di Rojavayê Kurdistanê çi kesê ê ê rewşenbîr bi kesê ki serbixwe bi çi saziyê êg hebin divê ew şirîkê biryarê bin bi Encûmena Niştimanî Kurdî re. Gelek spas ji bo mamoste Smaîl Reşîd endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriya ku te min re bûyî. Gelek spas.